Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gane sûretê Yûsif ayeta 15 qiseya herî xweşik û spehî di Qur'ana pîroz de behsa Yûsif pêxember Deyîdî Evan zarwa birayê Yûsif hatin ji bavê xwe xwestin û ka wî me re bişêne û em ê guhdarî wî bin, em ê îş û karê wî pêk bênin. Ma tu çima li me ewle nabê? Bavê wa jî got wela ditirsim gur wî bixwin. Tanî bavê xwe qayîl kirin bav bware şiyan felemma çi zemanê Zehebû bîhî. Çi zemanê go Yûsif xwe re birin. Wa ecme'û û teva yekîtiya xwe, îtîfaqa xwe, qerara xwe da en yec'elûhû ku wî bigerênin fî xeyabetil fî xeyabetil cubbî, bixine wê tarîtiya çalê de. Wilo kirin. Aha. Û ji xwe we ewheyna îleyhî û me wehî di çalê de me wehî ji Yûsif re şiyan. Me got çi? Letunebbîennehum muheqeq tê ji wa re bêjê bi emrihim pey îro re tê îşê wayê got kirin Vî sinetê wayê ku kirin haza. Vî sinetî tê ji wa re bêjî, Wehum la yeş'urûne bîka û ew ê bi te nizanibin. Wextê ku te ji wa re got, wê nizanibin. Erê got te ew î. Belê. Yanî Yûsif ne wilo zarokekî yanî pêşe salî bû. Yanî emrê wî dora 14, 15, 16 hebû yanî. We caw ebahum û hatine cem bavê xwe Îşan di wextê eşayê de, êvarkî, û yebkûne digiriyan. Hatin û digiriyan. Qalû gotin, Ya ebana, ey bavê me, înna zehebna, muheqeq em çûn, nestebiqû, Em çûn tavêtine nîşanê tîrevan kevan me tavêtin. We terekne Yûsifa û me Yûsif jî hişt inde metaîne li cem cilê xwe firax miraxê xwe me li wê dirê hiştin. Feakelehu zêbo û gura jî wî xwar. Û wema ente bîmumînin lena û tu baweriyê bi me nayênê Welew kunna sadiqîn yanî em e rastgo jî bin li cem te yanî tu ji me bawer nakî. Lewra yanî baweriya te me nîna yanî tê zana ne qenc bi me bikê. We caw anîn ela qemîsihî li ser kirasê Yûsif bî demin kezîbin. Xwîneke bi virra jî li kirasê wî kirin. Erê. Yanî li wa de heywanek, kehrikek, mehrikek guran dibûn û kirasê wî tevlî xwîna wî kirin. Erê. Û got ha vaye xwîna Yûsifa gura wî xwar demêzêna. Qala, êdî Yaqûb ji wan re got, Zimanê ku dît ku va kiras Îsif û sax nema. Kirasê Yûsif tiştek pê nehatiya. Ne dirihaya, ne qetaya, tiştek pê nehatiya. Qala îdî Yaqûb ji wan re got, Bel sewwelet lekum enfusukum emren. Got nefsa we ji we re wilo xweşik kiriye, xemilandiya, ev fiîla ku we kirî. Yanî we tiştekê kirî, ev li ber we Xweşik û xemlandî hatiye nîşandan we tiştekê pêk kirî, fesebrun cemîlun, ez ê îş û karê min ew e ez sebreke xweşik û spehî bikim. Yanî ez xwe bêhna xwe teng nakim. Îşê min ev e. Wellahul mustean ê ku alîkarî jê tê xwestin Allah Teala ye. Ez alîkariyê ji Allah Teala dixwazim. Ala ma tesîfûna li ser vî tiştê ku hûn derheqê Yûsif de dibêjin ez alîkariyê ji Allah Teala dixwazim. Erê. Demê jina bîr birin ku xwînekê kirasê wî di nav xwînê de bikin. Lê malûm e ji şeytaniya xwe yanî ji wê xirabiya xwe bîr nebirin ku wî kirasî biqetênin. Yanî xwe dane dest. Yanî vira xwe yanî însanê xayîn yanî îlla wê derekê de xwe bidê dest. Wê ew bi xwe wê xwe deşîfre kê. Heta dibê ez ê filan tiştî veşêrim. Ez ê vê derê pînekim. Dereke dî ji nav destê wî difilitê. Yanî got ez ê cila wî bi xwîn kim de qene bawer bikin. Ê bîr nebirin got cila wî biqetênin. Ma ya me ne zarokî zanê ma ne ev cilê qetayî. Ma gur hatiye ma çi gurekî bi wijdana. Got bê ka ez ê cilê wî jê kim bila cilê wî neqetin û ez ê Yûsif bixwim. Yanî subhanallah. Wecat wî dî hat seyaretun hinek rêwengî hatin ji bajarê Medyenê hatin alî Misrê û li wê dirê konê xwe danîn bazirganekî tîcaretê bû karwanek bû li wê dirê wamê xwe rehet kin nêzî çala ku Yûsifî tê de ye. Fe erselû warîdehum Avê ê ku tênê zilamê xwe yî ku avê ji wan re bêne şiyandin. Fe edla delwehu ku tu hera avê ji me re bêne ê wezîfedarê bi avê. Dêwla xwe berda çalê fe edla delwehu fil bîrî dêwla xwe berda çalê û derxist. Wextê ku çav pê ket, qale got ya Buşra, ey mizgînî. Erê, werine vê mizgîniyê. Got ey Buşra, ey mizgînî, haza gulamun, eve xortek a. Qey li wa de birayê û birayê a li wa dirabûn, pê hesiyan ku vayê hate derxistin. Bira jî hatin we eserrûhu Biraya wî veşart. Yanî. Yanî negotin wala hal û mesele ev a. Wî veşartin bîzaetin. Kirine pertal. Yanî got ev jî malekî me ya. Ya got ev ebdekî me ya baz daye reviyaya. Ne got wala birayê me ya hal û mesele me û yabêtê çalê filan bêvan negotin. Wilo veşartin û kirina malekî xwe yî tîcaretê. Erê Wallahu elîmun. Lê Yûsif jî behs nekir negot wala hal û mesele ev a. Wallahu elîmun bîma ye'melûn. Allah Teala çêtir zanê bi tiştê ku dikin. Yanî weke ku bê ka tirsiya negot wê min bikujin yan ez birayê xwe nahetikênim ka êdî bê ji bo çi Allahu alem. We şerewhu û van biraya wî firote wî karwanî bî semenin bexsin bi pereyekî hindik derahîme çend dirhemna bi çend zêrikna me'dûdetin bi jimar. Yanî qederê 20, 20 û tiştikî. We kanû fîhî û avan biraya hebûn di derheqê wî de mîne zahidîna. Yanî îhtîyaciya wa pê jî nebû yanî ne ku îhtîyaciya wa bi wî perê Yûsif hebû. Rabûyî di wî karwanî ji wa kirî û bi xwe re anîne Misrê û li wê derê firotin. Erê. Ve qale ellezî işterahu min Misra ji Misrê ê ku ew Yûsif ji wan kirî ji wî karwanî lî îmraatî ji pîreka xwe re got yanî serokê Misrê ji jina xwe re got ku ekrîmî meswahu îkrama Sekna wî ye li cem me, ku wê li cem me bisekinê, ew jî wê li ba me bê, îkrama wî bika, jê re qenc û baş ba. Asa en yenfe'ena, hêvî heye ku feydê bidê me. Ew nettexîzo weleden em ji xwe re bikine zaro. Û wekezalîka ha bê çawa me Yûsif me ji vê kuştinê me xilas kir, me wî ji çalê derxist me xilas kir û me kir ku Ezîzê Misrê, serokê Misrê dilê wî şefqet û merhemeta wî bi ser de çêbû. Mekkenna li Yûsife fil arzî. Me di erdê de, di erda Misrê de me cî û îmkanat û derfet û qewet me dayê da. Welînuellîmuhu û em ê wî elimênin min te'wîlil ehadîsî û wî elimênine te'wîla xewna. Aha. Wallahu Galibun ala emrihi, Allah Teala galibê ser emrê xwe ye, yanî emrê xwe dibê sêrî, kes nikarî zora wî bê. Welakinne lê belê eksere nasî zehfê însana la ye'lemûne nizanî vî tiştî. Welema çi zemanê belaga eşuddehu, Yûsif gihat tam zemanê xortaniya xwe 33 salî, sih salî, ateynahu hukmen, Me hukm yanî hikmet me dayê da we ilmen û me ilm û fiqh me dayê da derheqê dîn de me wî zana kir. Ha we kezalîke bi vî miqamî neczil muhsinîn em kesê qencîkar ê ku qenciyê bikin em vî miqamî em mukafat û xelat û û cezayê qenc em dine wan. Belê. Naxwe. Em jî weke Yûsuf pêxember em e muhsin bin. Yanî em e qenc û baş bin di riya Allah Teala de bin, wê Allah Teala ha hal û xelata wê bidê me. Belê. Wê di xêr û xweşiyê de was wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesin her ji wî Allahê Rabbê Alemê ye.